تماشاوانی خانی تیوی دما خوش به هیوی دکم روشا و باش به دوی خلکی ده ام لسر هنک مجار نو با آخرن و از دیسا بحثا دیتنو نرینی خوا دشتی مدی دشتی مبیست ده سردانا خویا داوی یا باکوری کردستانی از سر بیجی با آخرن بری ام دست بجاري خوا بكن فنجان قهوة خوا حاضر كن دام دست بيبكن Medeniyetlerin beşiği olan Mezopotamya'da görkemli Nevroz ateşini bir uyanış ve demokrasi şölenine dönüştüren halkımızı selamlıyorum. Yaşasın Nevroz, yaşasın halkların kardeşliği. Abdullah Öcalan, İmralı Zindanı. gelek برادر جمر لسر تويتر و فيسبوك نویساندن دخواست الناس بكن اف شيخ سلوكي اف از محصاوي دكم تبليك واس فوتوي ابوجي بير بينا بهان از داتينم لدي ساولو جوار بو مرق برس بكن كو اف چه مثلا شيخ سلوكي چه علاقه وي بابو هي آپود ناوی وی کود د ناوار ریخستنی علی فرات بو ببی ناوی هانه نوی سوتشتی خوا سالین حشتی د نویسان لی تشتی کو قس نزانه ناوکی وی کود وکیدن هیه کی وی ناوی هان لآپو کر ناوی شیخ سلو دکس بون دکس جی برپرسی PKK ای پایا بلند بو یک جی حتی نها ساغ لسوید دمینه باران زر یعنی ساری باران یدن جی PKK بو یرکی تروری داویلی جیاناوی آنی او جی جدا مزرینرین PKK محمد چنرکو مبری بحثا وی کریه ده گلک خلقاده ده گلک ویدیو آده هر دوشی لسال نوتی ده دما کل کامپا بقاعي للبناني بون ديتن كو يعني سروكي واني نووي سروكي واني نتوي سروكي ريخستني چه ولو توشو موشويه ولو وقت دينا دا آخذ ومريد لدوراوي پربونه وينا ويهان ليكرن دبكو هنا كسي دنجي هبه كادر دنجي هبه وينا ويهان لآبو كربن ناوي الشيخ سلو لغوري آگاهي گهشتيمه كو خودي امتيازا وينا ويهانه رحمتي محمد شنر وساري باران ابهردو وینا ویهانی لآپو کرن و دم قی حیا درجه کی افناف لبجنا آپو تی يعني ولو دقوتن يعني آپو چو نا شيخ سلو چو شيخ سلو هات و دناف واند وینا ویهان دماكو بحثا شيخ سلو ذكرن بس طوان جي آپوي باش اب مثلا هات ناس کرن کیجان جارا کو از بیجم شیخ سلو ناس بکنم کو از بحثا آپو دکن جبو که افناف دیسا زندی ببه یعنی حق واسه سال سر در باس بو و دناف چند کس آدما ام وی ناوی هانه ام دیسا وجینن ناوی شیخ سلو مل سر تویتری نویساند و ویدیوی جیده استکز دکم از دوباره دکم کیجان جارا میں بحثا شیخ سلو کر ناس بكن كو از بحثا عبد الله اوجلان دكم واف نا مفينا بهاني لعبد الله اوجلان كريه محمد شنر وساري باران ودبكو نكسي دنجي هبن فينا بهاني در حقي ابو كارانيه د
تیکیلیا آپو و سری سریا اندر پارلمانتری هاده پیده دشنین gelekî balkêş hûlo derdikevin holê. Ev sirî süreya onder di nava tevgera çepgirî de di nava tevgera Kurd de yanî tiştekî tune bû. Her carê PKK wê kesekî bîne û bide pêş û ser Kurda ferz bike û Kurd wî qebûl bikin. Yalçın Küçük li ser Kurda ferz kir wekî profesorekî, wekî qereseyekî ramyar û zanyar û sosyolog û nizanim çi dawî derket ku ergenekoncî, milliyetçî, neteweperest û kîn û zikreşiya wî li hemberî Başûrê Kurdistanê, li hemberî PDK û li hemberî malbata Barzanî yanî bêhempa û bêsînor kî Yalçın Küçük. Di demekî jî dawiya salên heştê destpêka salên notçî do perîçek jî li ser Kurda ferz kir. Ew jî derketê dewletê. Şo ev sirî süreya onderê ku niha ji 2011 û 12 û 13 ku derdikeve pêş ew jî yek ji zilamên mîteyê, zilamên dewletê ye. Ne ku ez dibêjim divê serdana min a dawiya ku mi gelek hesa kesên normal yanî vê mesela hanê fêm dikin û têdigihîjin û dibêjin ku ev zilamê mîteyê yanî baş e dema şofêrê taksiyê yan jî xebatkarê restorantekî yan jî ê qehwakî bîr dibe ku sirî süreya onder ajanê dewletê ye, ajanê mîtê ye. Ev qerase û giregirê hade pê bîr nabin ku ev ya zilamê mîtê ye. Ev ya bi teklîf di nava hade pê de û ji xwe hade koalîsyona mîtê û PKK tiştekî navê wê hade derket. Ez behsa vê mijarê nakim lê ez yanî tekez dikim ku piraniya dost û alîgirên HDP û PKK li Bakurê Kurdistanê di wê qenaetê de ne, di wê baweriyê de ne ku sirî süreya onder ê mîteyê yanî ê dewletê ye. Evî kesî hene lê jê şepka dixin û sirî süreya onder tê mesaja Apo di 2013 de a ji bo süreca aştiyê xwend di vîdyoyê di wekî ku wedît. Ev sirî süreya onder bi şêweyekî giştî civak bi vî rengê han nêzîkî wî dibe. Civaka Kurd û jê hez nake. Kurd ji sirî süreya onder hez nakin. Kî ji osê jê hez dike? Mît û Apo. Di berê jî me behs kiriye jê dîsa dubare bikim. Di civînekî de li Êmralî û ev hatî tekezkirin ku Apo gotiye sirî süreya onder serokê me fexrî ye. Ya Apo dibêje ji Perwîn Boldan û İdrîs Balokan û her du jî endamên HDP û parlamenterê HDP bûn. Evî ji wan re dibêje sirî süreya onder Apo ji wan re dibêje, Şêxsilo ji wan re dibêje serokê me fexrî ye. Li Bakurê Kurdistanê jî di dema ku me dipirsî digotin aviya ajanê dewletê ye min digote baş e yanî serokê we dibêje serokê me yê fexrî ye demekî serokê we yî serokê we fiilî yanî serokê fiilî HDP sirî süreya onder e. Ne tenê wilo yanî di çîroka xendeka û şerê xendeka sirî süreya onder bi tehdît bi serokatiya PKK a li Qendîlê re diaxivî û a li HDP diaxivî û heta yanî aliyê eskerî jî de sirî süreya onder bi wî mantiqê hanê bi mantiqê çavsorkirin, gevxwarin û tehdîdê jî diaxivî. Pişta sirî süreya onder li çi ye? Li pişta wî li mîteyê û li Apoyê ye. Lewma bi vê germayiya hanê diaxive. Di pirtûkekî de ku PKK belav kiriye.
لألمانيا ده 1015 به سرنویسا نوتين يعني نویسین يعني نوتين إمرالي إمرالي نوتاس فرتوكا هاني داخویانی و دانستندنین به آپور دوی قوناغا هانه ده 1013 حتی 1015 او درکتی ده ناور دیالوگین خوب آپور هاتی کرن کام بچکی املی بنرم بشرم دیسا وگرن باخبن جبو آخافتنیمه اولو بچکی ببلگه به دوی پرتوکێ ده Avropa مژوار پێشکەش کرد و بچەک ئینفۆرماسیۆنên ser pirtûkê hûn dikarin lê jî vegerin yani şandeyan jî delegeya ku diçû bi apor rûdinê behs dikin behsa cariya yekemîn ku sirî sireya onder apo dîtiye di heftê û şeşa de berî PKK were damezrandin wê çaxê li Adıyamanê sirî sireya onder 14-15 salî bû apo jî mezin bû yani li gorî hîn înformasyona 28 salî bû ji wê çaxê de hevdû nas dikin û têkilî qut dibe piştre lê Imralî hevdû dibînin sirî û ê HDP tên cem apo bi apo ridaxin behsa bîrayîna dikin lê di van diyalogên ku werdîtî di hindirê pirtûkê jî di hûn dikarin lê vegerin apo behsanek tişta dike yani behsa dema ku ji Enqerê tê û qaşo ji bo damezrandina PKK li Kurdistanê li bajarê Kurdistanê civîn û civat çêbike û propagandaya PKK û rêxistina PKK çêbike ji wê çaxê de li gorî tê xuyakirin ji van axaftinên apo pirtûka ku PKK belav kiriye têkiliya PKK û mîtê raporên ku PKK dinivîsand li ser karê xwe ji mîtê re dişand ji sirî sireya onder dixwaze ku ev tişt dîsal wî vegerin ji bo apo li karê xwe ya keda xwe ya kevin vegere tiştê xwe yê kevin vegere ku çi ji mîtê re dişand û
ونها د چحالي دنو وبريد د چحالي دبون وكي يعني بلغة لغوري افتكستي هاني خيادك كتي كلي ابو بميتير وچاغي هبو هلبت ابو هناك برتوكين بريشي دي بحسابي مثلا هاني دي كتي كلي نوي بميتير اجا ابو خودك قراسي زلامة وخودك هرقل وخودك هيكتور ولهنگو كو دولة ترك خاپاندی میتی خاپاندی او خود گلک جاراده د پرتوگی خود داخویانی خود این دمال شامی بو وی دگوت و دمال هاد گرتنجی د دست بیکی د کم پککه به پری دولتی به پری میتی آوا کری دریا کی ده دریا دکس هاد بحثا پیلوت دکر نجاتی کیا و بحثا کسیره یلدرم دکر لی پره نج کسیره یلدرم دهاتن جا اپور پره ji pîlot re dihat yanî ji apo jî dibêje ev perê ku direya pîlot ji mir dihat ji mîtê dihat ji dewletê dihat qaşo apo dewleta Tirk xwe dispêre 400 sal ji rêvebirinê ji îdareya ku Emperatoriya Sefewî şikand û wan dagirker kir û Araba şikand û 400 sal Tirk û Osmanî Tirka hukm kirin piştre komara Tirk hat avakirin apo layê Ömer û Ewêş hatî dewleta Tirk û mîtê xapandiye mîtê xapandî û dewleta Tirk xapandî û bi perê mîtê û bi perê dewleta Tirk rêxistina PKK avakiriyê li dijî dewleta Tirk em jî yanî me jî em jî zaro bûn me bîr nedbir me nedkolaya û me yanî ev çawa ev apo çi ye heta ku karibe dewleta Tirk bixapîne û yanî li ser pişta dewleta Tirk wekî apo digot li ser pişta gura li ser pişta şêra bi PKK ava kir bi vî mintiqê hanê pesnê xwe dida me jî bawer dikir wê çaxê yanî me nedavêt yanî me jî aqil û nednirxandiye ka ev çawa çêdibe niha her carê pîlot diçi yekî dikeve şûna pîlot şûna necatî keya ge Yalçın Küçük ge navî wî çi ye Doğu Perîçek û niha jî sirî siroya under hûne kesên din jî endamên mîtê û hevalên mîtê di nava PKK de hene li Qendîlê jî hene û di HDP jî de hene ji xwe têkiliyên apo û dewletê yanî ji wextê ku PKK hatî avakirin û berî wê jî têkiliyê wî bi mîtê û bi dewletê re ti carî qut nebîye ez niha wilo tê digêjim yanî ku ev yanî rola sirî siroya hunder di nava PKK de heya çi derece xurt e heya çi derece li ser apo jî hatiye ferzkirin me nedzanî yanî ku têkiliya sirî siroya hunder û naskirina wî ji apo re heya wê çaxê vedgera salê heftê û şeşa berî damezrandina PKK bi 2 sala ka hala bê çi jî hey yanî dibe ku hinek tiştên din jî hebe di vî warê hanê de lê hêdî tekez dibe yanî ev pirtûkên han hemû gelê me Bakurê Kurdistanê pirtûkên PKK wan diyalogê navbera sirî siroya hunder û apo nexwendine lê bi şêweyekî giştî li gorî hestê xwe li gorî dilê xwe dibêjin ev sirî siroya hunder ajanê dewletê zilamê dewletê zilamê mîtê di nava HDP de ye û serokatî zano û hevalê Cum'a zano û qebalê Ebas û Qeres û zanin ême em wekî alîgirin em partî çi bêjî wek partî yanî bi vî mintiqê kerîtî li dû PKK dimeşin divê têkiliya sirî siroya hunder û apo de ne tenê yanî divê pirtûka hanê de noteyên îmraliyê
هاتیه تکسکرن آپوجی دبیجه و سریجی دبیجه نویسکارێکی ترکیەکی دنجی بە حسابێ مەسەلا هانێ دەکە ناوی یعنی پرتوکاوی ئەزێ قاوێ پرتوکێش وەرە ئەشکەرە بکەم وەمێ بەگەر ناوێ نویسکار مسلم یوجل ناوێ پرتوکاویژی عەبدوڵڵا ئۆجەڵان جێ ئامارە حتا ئێمرالی ئەوژی بە حسابێ مژارە هانێ دەکە مژارە تێکلیەن سری سورەیە ئەندەر و ئاپۆ لێ دەتای وێ چیرۆکێن وێ ینی بنگەها وێ و تێکلیە وێ بمیتێرە ئەو ئیشارەت لە تێکستێک و مخەنگی ناوە نوچەیەن بەلاوی سەروێ پرتوکا هانێ من نەدیت لێ ئەز بێم یعنی ئەدێم قەی ئەوژی بە حسابێ مژارە هانێ کری و هەردوو پرتوک دو قوناغێکی نزیک دیانی ئەڤ مسلم یوجل و ئا پێگەکێ نزیکی هەڤ هاتنە چاپکردن و بەلافکردن تشتێ باڵکێش کو پرتوکا نۆتەیەن ئێمرالیێ دە ئاپۆ داوا تش نادەکە ji sirî û dibê vêjmir bîne û vêjmir bîne û ênek tiştên yanî kevnin belgene tiştên eleqeya wê bi sirê dewletê yanî wê sirî çawa rabe erê navî wî sirriyê lê wê sirî çawa here van belgeyên ku ji hundirê erşîfa mîtê dîsa li Apo vegerîne Apo dikare yanî ji dîrek ji Hekan Fîdan bixwaze ji ber ku ew Hekan Fîdan gelek cara bi hevdûr didawndistan di wê qonaxê de yanî ji xwe Hekan Fîdan ji 2015 de müsteşarê mîtê bû heta 2023 8 sal têkiliyê Hekan Fîdan û Apo bi hev re hebû dîrek bi hevdûr didawndistandin û neha Hekan Fîdan bîye wezîrê karê derveyê Tirkiye Apo wê çaxê dikarî bû ji Hekan Fîdan bixwaze lê çima ji Sirî Süreyya Önder dixwaze dîmekî rola Sirî Süreyya Önder dê hundirê mîtê de Apo jî dizane yanî rolekî xurt yanî rolekî li pêş di nava tevgirên çevgir û di nava HDP'ê de ew rola hanê aktîv dilîze ne şert e yanî bîrowa Sirî Süreyya Önder di hundirê mîtê de hebe yan jî di nava artêşa Tirkî de hebe tiştên wilo mît û istixbaratên Tirkiye zilamê xwe di nava rêxistina PKK de eskerî bi siyasî bi civakî bi ragihandin bi heta di nava parêzerên Apo jî de endam û hevalên mîtê hene carna yanî hinek qeşmer û bêhişên ê ku di nava alîgirên PKK yanî hema ev tuhmeya mîtê davêjin ser min jî yanî davêjin ser hemû kesa kî rexnel PKK bike wî dikin endamên mîtê û hevalên mîtê û paraj mîtê digire û naçin wilo hesab ji serokê xwe newewî ji Şêx Silo naxwazin ku ev heqwasa sale di bin parastina mîtê de yê nan û ava wî hemû tiştên derfetên jiyanê ku heta roja îro ev zêdeyî 23 sal e Apo li ser hesabê dewleta Tirk û li ser hesabê mîtê dijî divê mesela hanê napirsin nafikirin nabêjin me jî xwe piçekî naîşînin yanî lê hazirin wilo birhetî bi hêsanî xelkê bikin ajanê dewletê yanî gê dibêjin tu ajanê dewletê gê dibêjin tu diçî Kurdistanê û tu vedgerî dewleta Tirk te nagire dewleta Tirk ji bo çi me bigire yanî yani ez rexneyê li dewleta Tirk dikim geme yanî li gorî tawanbariyên ev apoçî û xapoçiyên qeşmer yanî gerek em hevalê dewletê bin û em diçin divê çima dewlet we nagire çima me bigire ma hûn geme dikin hevalê dewletê geme dikin dijminê dewletê tiştekî wilo tune yanî ez rexneyê rejîma Tirkî dikim ez rexneyê CHP û AKP û HDP û PKK dikim yanî ji bo me insan girîng e berjewendiyên
انسانê Kurd, doza Kurd, mafê Kurd û di nav di civaka Tirk û civakekî aram û aştiyane û demokratîk bi, di nava vê civakê de kesayetiya Kurd, naslama Kurd, doza Kurd were qebûlkirin, were tekeskirin tendirê destûr û anayasa Tirkiyê de. Ev e, çîrok ev e, mebest ev e. Ê ku li dijî vê nerîna hanê be, zî vî rexne bikim, yani me tiştekî ew nekiriye. Lê em vegerin. Di van diyalogê ku di navbera Apo û Serî Süreyya Önder, Apo behsa nivîskarekî Tirk dike bi navê Farûk û Çagliyan. Pesnî dide û di wê qûnaxê de Apo nameyekî yan meqaleyekî ji wî re nivîsandiye ka ji mir bînin. Em wê meqala hanê ji mir bînin. Ji Serî Süreyya Önder dixwaze baş demekî ev kesên ev sirrî û êpêrin dizanin ew meqale li kurê di kîjan quncikî de kîjan eşrîfê de heya ku Apo heta ku Apo ji wan dixwaze, yani dibêje ka ji mir ev vî bînin, vê bînin. Tiştên wilo kevnare ê wê çaxê baş e bere bînin. Ez nizanim jêr anî nanîn ji ber ku ev heya 2015 bû ev çîroka hanê. Lê ev nivîskarê han kî ye? Ev nivîskarê Tirk ê ku Apo pesnîvî dide û ê ku Apo jê name nivîsand yan jî meqale li ser wî nivîsand kî? Geriya me hewl da ku ez fotoyê wî peyda bikim, ev Farûk Çagliyan. Eger ez navê wî şaş jî bilê bikim, hûn dikarin ji mir sererast bikin. Me fotoyê wî nedît, lê me hin berg û qabên pirtûkê wî dîtin, yani ji tê xuya kirin ku ev yekî kemalîst e. Helbestên Mustafa Kemal Atatürk civandî kirî pirtûk, helbestên esker û şervanên ne şervan, leşkerên artêşa Tirk civandî kirî pirtûk. Li ser dîroka Osmaniya pirtûk çêkiriye, yekî bi vî rengî ye. Me hinek din kola, hinek informasyonê din kola ku ev yani subayekî, serbazekî artêşa Tirkî bû, rutbeya wî albayî bû, yani wekî kolonêl. Vî kolonêlê hanê dinivîsand û yekî kemalîst bû. û wilo Apo pir wî dieciband û Apo nameya jê re dişand di wê çaxê de, di wê qûnaxa hanê de, qûnaxa heftê û şeş ku berî PKK were damezrandin. Evî yani ez bihêvî me eger fotoyê wî peyda kir wê Farûk Çagliyan hûn karibin ji me re bişînin ji bo ku ez dîsa ez geriya min nedît. Lê ev informasyonê hanê min karîbû ez bi dest bixim ku serbazekî artêşa Tirkî bû û di nava yani Konseya Ewlekariya Netewî de xwedî rol bû û nivîskarekî neteweperest bû û kemalîst bû. Ev ye wekî nimuneyê ji serokê gelê Kurd, ji serokê me ê Newewîr wê çaxê di qûnaxa damezrandina vê rêxistina hanê. Yani di encama van tiştê ku me gotî û li gorî van belgeyên hanê yani dem hatiye û pir dereng jî. Ev kesên di nava HDP'de ê ku biçek hestê netewayî, biçek bîr û boçûnên netewayî, biçek zerrekî kurdayetî wilo gumabe, dilopek kurdayetî gumabe li cem Remzî Kartal û Zibêr Aydar û Osman Baydemir û Selahedîn Demirtaş û ev kesên di nava yani çîrokên PKK rêxistin û saziyên PKK dixebitin, dem hatiye ku ji xwe bipirsin biçekî li PKK û li dîroka PKK vegerin, yani ev çi ye, ev çi rêxistin e, yani em xwe xwasa sal bera di wê didin, binerin di dîroka
Di dîroka Komara Tirkî de gelek partî hatin avakirin û xerabûn. Gelek cemaet, grûpên siyasî du partî tenê dirê xistin tenê temenê wan heqwase dirêj bû. Yek CHP ku partiya Mustafa Kemal Atatürk û İsmet İnönü'yê CHP di du PKK. Heta roja partiya Demirel çû, partiya Erbakan çû, partiya nizanim Bülent Ecevît çû, Tansu Çiller çû, partiya Turgut Özal, Anavatan Partisi çû, Mes'ud Yılmaz hat, yani gel di nava tevna siyasî û dîroka siyasî ku bî ji salên notî û heta roja îro. Gelek grûp û partiyên siyasî avabûn û xerabûn û çûn Kurda jî wilo yanî. Tiştekana nemayî navê wê kok, tiştek nemayî ala rizgarî, tiştek nemayî kawa, van tiştên nemane. Tenê ev her du partî mane. CHP ku partiya Kemalîsta ye û partiya dewletê ye, PKK ku ew jî partiya dewletê ye. Yek bi navê Tirkîtiyê û Kemalîzmê dewletê diparêze, yek jî bi navê Kurdîtiyê û Apoîzmê dewletê diparêze. Divê ev rastiya hanê, ev pirsa hanê îdî bive mijara niqaş û gengeşeyan li nava Kurdan de yanî. Heya kengî wê rabin divê xapandina hanê de, di van derewê hanê de bijîn û berdewam bikir û ne tenê wilo yanî. Qebûl nakin dixwazin ji me ku em jî bibin wek wan. Em dîsa vegerin. Ez berê apoçî bûm, dixwazin ez dîsa vegerim wê axura apoçiyetê û nefsa gotin û nefsa benîşt bicûm û eynî gotin eynî benîşt ê ku di nava PKK de tê cûtin em dîsa em dubare bikin û yanî hemû tiştê keve xizmeta dewleta Tirk wekî ku apo xwest. PKK û gelê Kurd û tiştek di meydanê nemîn yanî. Kurdekî li kî derê xwedî hestên netewayî, bîr û bûçînên netewayî PKK bi çavê dijminatiyê lê biner û her wî reş bike. Yani kirasê ku li ser PKK'yê parastina dewleta Tirk û hûn dibînin yani roj bi roj çîrok dertên. Şîrokên PKK dertên ev vî kirasê hanê ê kirêt û gemarî rabin li me be. Dana mina Dawîd mi dît yani ez geriyam wilo di nava sûkê de, di nava xelkê de hinek tişt bala min dikişandin. Yek ji tiştê ku bala min kişandî dema ku ez li Amedê derbasî sûkê bûm, dikanên ku sol difroşin. Mi dîtin wilo sol wilo rêzkirî ne, bêdengin, çaxet bala min qusûrê negirin yani heşa hezûra we ev nivîskar û rewşenbînên me ê ku wilo xwe rêz kirine wekî taximê sola di nava medya PKK de û di nava siyaseta PKK de. Yani deng ji wan dernayê, kistîn ji wan çênabe, dilopa rexne û rexnegîrî li cem tune. Hunermendên bibîrengî, siyasetmedarên bibîrengî eynî wekî ev solê ku di wê sûkê de wilo rêzkirî bûn, kî dikare heqê wan bide, perê wan bide wê ew ê bikir û li xwe ke û nigê xwe tê xwe vê sola hanê û pê dibe meş. Tiştekî wilo ev dîmen hat bala me. Lê a pêvê girêdayî ev sola ku PKK îbadetê jêr dikir, ev marka meqeb a Tirk ku di yani şervanên PKK bikardînin û ev sola ku PKK dixistin dirê klîpa û fotoyê û wekî
لسر ملا رادشتيني وجب دستاد حجاندن اف صولا هاني وديت يعني ولو بالطاكي دالا قاندية ولو دزيفر ولو سوكي تي كرين وتي فروتن اف صولا كو PKK و آپوچی جیر عبادتی دکن و قدسالی ب ب يعني ببيروزي نزيكي بيد بنو قبول ناكن كسكور الرخنة الويس ولا هاني بك يعني ما جي دانا دناوا ديروكا قلادة ديروكي كيفنو اولي كيفن ده إلي كوني نرفي مثلا هاني الزانن هنا كاس بلكي شخور عبادتي تشيلكير بكن هنا كاس دبكو عبادتي ستيركا بكن هنا كاس آقر بآف هر یک خدا یکی وی هي لیجن پککی خدا پرن يعني آبو خدي جمعة خدي عباس خدي قرص خدي حمو خدين د چیروکا پککی ده ناف دجي اف صولا هاني كماركا كي صولين تركاية دناف واند بي مقدس بي بيروز بي جهة الرومتي ولو مجيه خوا اب آپوچی مجيه خوا ولو دانين آلي كي وي صولا هاني شونا مجي دانين دكاز بنرم يعني وي اف صول واف مجيه نو واف صول پرستيا هاني ايوان بگيني كيجان دافري يعني جيه مخابنية براستي تفلي ولوجي از پازده تباخي لآمده بوم روجا پازده تباخي لآمده بوم متزاني يعني مو هول دا كو از درباسي هلا مال فرين آپوچين السوريالي هوار نيوز وروناهي وبيدم يدم الناس كم كنا حال ويش غير پازده تباخي لقامش لو روجاواي كردستاني يعني جي تشتيج روجاواي كردستاني ماي دفو زرنا وبيرانينا طباخي رومتا قلي ميا وستراني علي منصور وكوما آقري حنجين ودنجين يعني توز بعسمانا كتير لروجاواي كردستاني اجبركو از ناز دكم يعني صالي النوتي PKK لروجاواي كردستاني ولوي اوي آقر بحريه جبو سالفا قرين خوي اي ريخستني فازي تباخي لي فازي تباخي لامدي تنبو فاز لسوكي قريام اي بروجي وبشبجي وام درباسي هندري كافيه يجيبون خلق برحاد كاتشو خورد قوبان دقرتن لكافيجي لشارعي لجعديجي كولانانجي لي يكي بيج بازي طباخي وسروقاتي ستالين دكو سلاح وسترانين سيد خان وخليل خمجين وجنجة ابتشيرو ميرو هان حمو تنو خلق سترانين كي دكوتن ستراني او مم ارارات دكوتن سترانين ولو رحات والنرمو ومالك ويراني شملي وتشتين ولو جفاكي تشتين ولو هنري سترانين افيدي افد هذا نقولن سترانين بوليتيك وسترانين كوما برخدان وكوما برنخدان افچيرو بيرو كهان نبون باز دي تباخي 1023 لآمده تنبو وكي اف شكلي PKK دنا واجباكي دي شاندي نبو يعني لقام شلو فازي تواخي آقر بحريخن ليلة نسيبيني ولا آمده خلق جيانا خويا نورمال دجيا يعني هدي باندورا PKK دي سرجفاكي براستيش ورد بيجم يعني تاني دمينه دقوناغا هالبجارتناد ويدنجي خو بدن هذا بي او دنجي كيم بويه لين رازي بوينه كي قلك هر كده چیزی داده به جی PKK و جی هادپی و ایدی دره و خاپاندن این PKK گلی می کرد لباکوری کردستانی بی حسیایی انجام چه به چرنگی به الترناتیف چه به
هدف خو بگوهره پکیک خو بگوهره دولت خو ترک خو بگوهره از بیا انزانم تشتی مدید بشک جی ابو کمش وارگو حتی مجارکی دن نوا خیر و خوشیه ده بمینه